استيرفان جوجو انظمه كوبانيفه دوی دمی داوود بتایبەت لە باکووری کوردستانی روشا ڕۆژنامەگەری هەروها روشا چەپەمانیان کوردی روشا هەواڵێن مەیە ڕۆژنامەوان نوداری کار دکن بڕاستی پڕ کرێتیکە ئەم دەبینن چاوا ji bo dozekê tên girtin ji bo nêrînek hatiye parvekirin tên girtin çalakiyek hatiye şûpandin ji alî wan ve tên girtin hince tên bi cûr be cûr ku girêdayê rêxistinekê yan jî em bêjin pênaseyekî terorî wan ve girê didin û tên binçavkirin û her wekî din yanî bi giştî bi rastî reşeke pir zehmet e ji bo azadiya rojnamevanî li derê tu pênaseyekî bide tu bê bêjin hefseke mezin e ji bo karê rojnamevanî bi giştî li derê li Bakurê Kurdistanê bi taybet lê em paşxanaya kirinên ku niha di derheqê rojnamevanan tên kirin ev kirinên ku em bêjin dervayî mirvahî ne dervayî hiqûqê ne dervayî însaniyetê ne bi giştî eger em li dîroka duh û dirêj a çepemaniya Kurdî em binêrin di van salên dawî de di salên ku ew qasa tekoşîn û bedel hatiye dayîn di ew qasî jî kirinên bêexlaqî li dijî rojnamevanî hatine kirin bi taybet ji alî rejîma AKP ve ji alî dewleta Türk ve tuyê bibînî ew qas tekoşîn hember wê jî ew qasî kirinên bên exlaqî ku ji alî wan hatiye kirin tê bibînî yani dîrok vê yekê bîr nake bi taybet dîroka çepemaniya Kurdî ku çi qas ofîsên ragihandinê hatine şewtandin çi qas hevalên rojnamevan yên xwedî pînûsên azad bî xwedî ramanên azad bî yên ku ji bo civaka Tirkiye bi taybet ji bo gelê Tirkiye berê bêjin yê Kurdan bê dixwastin aştiyekî wekeviyekê misûger bikin kar dikirin hatine binçavkirin hatine kuştin çi qas ajansên meyên Kurdî yên ku bi sedan hatine vekirin û bi sedan jî hemû jî hatine girtin lê yani bêjin tekoşîna çepemanî li wê yekê ne nesekinî yani ew qasî zor û zehmetî ew qasî em bêjin qirkirin ew qasî bin pêkirin ku di mafê rojnamevanî de dihat kirin ew qasî jî tekoşîn heye ji bo vê eger em li aliyekê din jî binêrin ne tenê em bêjin di rewşa rojnamevanî de eger rewşa Tirkiye gelê Tirkiye bixwe azadiya gelê Tirkiye gelê Kurd li Tirkiye em bigirin dest em bibînin ku Tirkiye giştî ji bo gel ji bo miletê li wê derê hepseke mezin e yanî milletê ku bixwaze serê xwe em bêjin serê xwe hildê dibînî serserî wî dihatin zarokekî ciwanekî dixwaze nêrînekê xwe bi awakî azad bîne ziman tu dibînê kirinên bêexlaqî li dijî wî tên kirin însanekî ku dixwaze bêjin alî al da alî em bêjin çînî wî cuda bîne ziman ew jî tê bin pêkirin ev ne giştî em bêjin siyaseta dewleta Tirkiye yê ku dixwaze her tim gel him rojnamevan ji zarokê em bêjin nûbûyî heyanî heftê salî dixwaze li gorî siyasetên xwe bimeşînî dixwaze ew siyaseta înkarkirinê li ser her kesê ferz bike ji peyva azadiyê ditirse ji wekheviyê ditirse ji hevjiyana azad ku mumkîn e di nava civaka wî de pêkare ditirse ji ber ditirse ku ev têgehên ku em tînin ziman hemû li dijî fikr û raman û her wiha siyaseta wî înkarkirinê wî qirkirinê ku li dijî gel dimeşîne li dijî wî derdikeve helbet eger siyasetên ew qasî ne mirovahî li dijî gel pêktîne helbet wê li dijî kesên ku doza azadiyê dikin çavê ve milletî ve dikin wê bisekinin her tim dixwazin hem gel hem rojnamevan ker û lal bin yan jî rojnamevanên ku di çerçûveya siyaseta wî ku xêz kiriye di xizmeta berjewandiyên wî yê kesayetî de em bêjin berjewandiyên desthilatê de em bigirin dest mebest ew e ku têkeve xizmeta berjewandiyên desthilatê de dixwaze rojnamevanekî
بوی شکلی بآفرینه هلبت روزنامه‌وان کردی به قبول نکن روزنامه‌وان کرد هرتم جبو آزادی تکوشینت که سالن دو درج روزنامه‌وان کرد جبو جن با آوایی که آزاد بجی تکوشینت که روزنامه‌وان ما کردی باکوری کردستان جبو دوزا کرد جبو آشتیه که ماینده د ترکیه پیکواره کارت که هلبت او بن پیکرنه کو تین کرنجی و الكلا كوينه ساكنه بطيبات ام دوي بيواجوي دكو بشتي بانكا ريبر ابو 27 سبات ده يكو جبو كريزن كو رجالات نابين بگشتي جانت كي چهار سريه جبو اشتيا ام بيجن ولاتن كو كريست دهانه درفتك ديروكيا جبو ازاديه جني درفتك يعني ام بيجن بانك كاردونينا بانك كانت هوي تاني دغريدس جبو فيجي افكرني كون ها ام دبينن ناكرن خدمتا اف بانكا اشتي جواكا ديمقراطيك لي هيفي تم اوام كو غافن جدي بين ابتن رجمابان ما كو اوقاسي بدل جرانددن هيجانكو جيانك لايقي وان ما في وان ورا مسوغر كرن وقافن جدي د علی مسوغر كرن ما في روزنامه‌وان کو براستیجی دوی پنگاوه دا ام بگهجن جواکا که دموکراتیک ام بگهجن دولتک کو هر کسی حمیز دکه هر زمانی قبول دکه هر چینک با آزادی تدا بجی ام بگینن و اصلی لی ام دبیجن پینوسا کو سر آزادی آنگو جبو آزادی رابویه و تو هز نکاره به بشکنیم روزنامه‌وان تجاری میشه حقیقت آن جراستی دور نکوی به طایبه اگر روزنامه‌وان کرد به یعنی چه کردن اینوارن کردن و وینا ساکنین تجاری و به طایبه روزنامه‌وان کرد به طایبه یعنی لبا کره کردستانی و خادی لبه پنگاوا دیروکی در کردن